Adnan Bozan endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê ji Kobanê li gel min e. Kak Adnan tu bi xêr hatî. Hez dikim bizanibim niha rewş çawa ye? Yanî çi bêhtir ji xelkê re lazim e û dest xelkê nakeve? Yanî sûtemenî ye qesta min, mebesta min. Êvar baş kek Dilbixwîn ji bo te û karmendê Rûdawê û hemî kesê ku li me guhdar dikin. Bi rastî te got çi bi xelkê gerek e û pêwîstiya xelkê ji bo çi hê. Bêguman em diketin zivistanê, zivistanek dirêj yanî her wiha pêwîstiya xelkê bi sotemenî hê bi taybet jî bi mazotê hê. Ne bi tenê ji bo zivistanê xelk germbûna soban û xwe pê germ bike, heyat jiyan tevayî li ser mazotê ye. Ku mazot tune bê aliyetê zîraî naşixulin, mazot tune bê firne naşixulin, mazot tune bê sînaa û pêşesazî tedî tiştek naşixule. Her tiştî xelkê giştî li ser mazotê ye. Wek di rapora we de hatî ew Hat gotin ino kêmaniya mazotê ê ew bi kêm e. Ê min wek şexs ez nabînim ino mazot kêm e ew mazot tune ne. Vaya krîza mazotê li kêlekên krîz nedin dehê krîzan peyda dibin her dem bi dem krîzek peyda dibe. Ewaya girêdayîn bi ezmatên siyasî de ne bîtir bi ê tebîî de ne mazot ji xwe berqot dibe. Mazot mifteile wek halek erebî dibêjin mazot mifteile bi şeklekî Meqsûd qut dibe li ser xelkê, ew jî dikeve astê ku em wan bibêjin wa pê texdiyetê bikin, alemê mijûl bikin li ser bi tiştine ne reîsî wek mazotê te dî aniha meselen bi rastî meriv derdikeve qala mazotê dike bedêla ku meriv qala siyasetê û qala çawa aramiya li mentiqê me çêbe, çawa mafê kurda merî doza wê bike. Yanî qala xelkê, gotina xelkê, cemaat li hev rûdinin, siyasmedar li hev rûdinin, akamedîsyon li hev rûdinin, gişkî hemû wê qala mazotê bikin ka te hîro li kê derê mazot hê, te mazota xwe zivistanê eminan lê te a xwe makînê eminan. Yanî ev jî bi şeklekî mexsûd ezmatan xuliq dikin ji bo alemê mijûl bikin wek ku min gotiye aniha bi tiştine ne reîsî de ew feşelê Ew textiyê bikin li ser feşela xwe siyasî û fesada îdarî. Baş e, li li wir mazot reş tê firotin li Kobanê yanî bazareke reş ji bo firotina mazotê heye? Mamoste min eva bigota. Ji bo ku ji ber ku te dî otomobîlên Kobanê çi alî çandinîn bîrên avê ê ku xelk pê erdan av dide, çi aliyetên zîraî traktor û tiştên ku pêwîstî wan ew ser mazotê dişixulin. Gişkî bi hacetî mazotê ne. Muxesesekî va makînana hebû, va bîrana hebû, va malana hebû, muxesesekî xwe yî mueyen hebû. Ew muxesesê xelkê hîro nagênekê. Anha me bijin a otomobîlan berê her kertekê heftane 50 litir bû, dû ra bû 10 rojan 50 litir. Ew 10 rojan jî Ê ku elasas 50 litir bi wan gê, alem darê 24 saetan li hidûrê benzînxana dimînê û carekê peyda dibe û bi dehê cara jî peyda nabe. Heger ku ne eva be rastî heqîqetek ezma yanî tinebûna mazotê be lê çima li bazara reş hê. Ana hîro piştî ku min hinekî bi xelkê re dayî stand, hinekî ez nêv xelkê de bûm gelek kes min dîn yanî bîtirî xelkê hîro litira mazotê kirî bi 7 hezarî. Litira mazotê bi heft hezarî. Wekî din çi qasî ye? Wekî din çi qasî ye? Mesela li bazara reş her lîtrek mazot 7000 lêreyên Sûrî ye. Wekî din çi qasî ye? Wekî din gor ku wana tesîr lê xistî fîeta wê a a azad 4300 pere ye ya a kertên ê kertên makînan ji xelkê re derdikeve ew ya jî 2100 ez nizam 150 kêm zêde nizam çend hatin gor dolêr ewana darin te dî tehdîd kirine bi dolêr a zerîetê a zerîetê û a çandinî xelkê çandinî xwe te dît ino anha em di mûsima gênim dane avdana yekemîn a gênim gerek anha derbas bibiya ew def'ê mazotê xelkê bidana heta niha yek litir mazot nedane cotkarane. Yek litir mazot nedan cotkarane. Ev aliyetê xelkê, ew traktorê ku pê çandinî bibin, ew matorê ku bişixulin, heta niha vana yek litir xelkê wernegirtiye. Ji alîkî din a mazota a zivistanê, wek tu temaşevana bi tevaî zanin zivistanek dirêj. Malek bi 300 litir mazot wê çawa xwe debir bike, wê bi çi hawî zivistanê bi talî wînê were, vaya gişkî ji wan tê pirkirin ka wê ewana berpirsekî wan derkeve, ew sebemê xelkê qane bike ku çawa ino vaya wê xelk xwe debir bike. Bi tekîd jî bû ku ino temaşevan gişkî zanin û xelkê ku li me guhdar dike, Kurdistana Sûrî li ser behrek bitrolê ye, li ser behrek bitrolê ye ew totemeniya ku bitrola ku ji deverên Kurdî, ji deverên Kurdistana Sûriyê derdiketin, tîrî Sûrî bi tevaî dikirin, tîrî Sûriyê tevaî dikirin û xelkê û serbest ew mazot û tiştê xwe werdigirtin tevî ew hikûmeta Be'se hane ku ku ew fesada hane têda bû bi tevaî qîmê dikirin. Îro ew bitrola, ew mazota, ew awa bi tevaî qîme deverên Kurdî û Kurdistana Sûriyê nake û xelkê xwe jî bi vê rewşa hanê dike. Kek Ednan, niha em behsa ezma krîza mazotê dikin, çi li Kobanê çi jî li deverên din yên Rojavayê Kurdistanê. Ev krîz li bajarên din yên Ereban hene, meselen li Babe, Munbice, Cerablus e ku nêzikî sînorê yani li ser sînorê Kobanê ye. Li Ezazê meselen li li Idlibê li cihên din jî heman krîz heye? Mamoste ew deverên din ê dervayî seytera PYD'ê ew bi xwe mazotê wan û sotemeniyên wan ji cem me de darê wê derê. Ez gelekî ne mutela im ino ka heta li wê derê bi çi qasî tê firotan û bi çi qasî çê dibê lê ew mazota gor ku em zanin em hero bi çavê xwe dibînin xelk gişkî bi çavê xwe dibînê bi dehan sîtêrên mazotê seharîcên mazotê çi ertalê ku darin alî rejîmê çi ê ku darin alî fesaîlan û seytera tirkan ewana gişkî ji vê deverê darin ji ber ku ino gor ku em yanî xelkê re didin distînin gor xelkê me yî wê derê bi taybet îro xelkên Minbij li vê derê cem e Kobanî hebûn temamen got ewana wê terê serê Kuwatê derbas dibe ji ber ku mazot li wê derê gelekî biha ye ew mazotê bîtirî xwe muxesesatê vê derê dişînin deverne din ji bo ku temenekî biha bifroşin ji bilî ku ji bilî ku ino li vê derê di bazara reş de tiştên hane ji bihatirî heqî xwe tê firotan. Gelek spas mala te ava Ednan Bozan endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî ji Kobanê mîvanê min bûyî.